Kîlometran dûrî bajarê Rimêlanê ye. Em li nava zeviyê niftê yê Kratçokê ne. 15 roj bi ser girtina rojnamevan Barzan Ferman re derbas dibin ji aliyê hêzeke Rêveberiya Xweser ve li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê. Lê hîn ti daxuyaniyê ji aliyê Rêveberiya Xweser û hêzên ewlekariyê ve nehatiye dayîn. Saziyên berevaniyê li mafên rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê dikin nîgeran in derbarê girtina Barzan Ferman. Em dixwazin diyar bê rewşa hevkarê me Berzan û ji bilî wî jî kê. Lê heya weke vê kêlîkê nehatiye diyarkirin ka kê ew revandiye, kê biriye. Em bi hêvî ne ku ew aliyên berpirs di ber di ber yanî asayîşa Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî hêza asayîşa û yên din karibin karibin li rewşa Kak Berzan bipirsin û tiştekî diyar bikin. Xelk jî di wê metirsînê de ne ku ew diyalog berew rêkeftineke mayînde di nava her du aliyan de neçe. Roja heştê vê mehê Yekîtiya Ragihandina Azad ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye avakirin, daxuyaniyek li ser revandina rojnamevan Barzan Ferman belav kiribû û tê de gotibû. Zanyarî belav bûne ku sê kesên rûgirtî yek ji wan çekdar bû Barzan revandine. Em ji roja yekem ya revandina Barzan Ferman ve pirsê li gel aliyên peywendîdar dişopînin. Em metirsiya xwe ya derbarê çarenûsa Barzan Ferman re parve dikin, hêvîdar in di zûtirîn dem de çarenûsa wî diyar bibe. Neqîbê Sandîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye jî daxwaza azadkirina Barzan Ferman dike û dibêje di çend salên borî de çendîn endamên wan bê sûc hatine girtin. Û tecrîba me bi vê îdare heda tecrîbekî wilo yanî nexweş e. Gelek hevalên me hatine girtin ba salê bihûrîn de heta niha tên girtin. Em weke Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriya em Girtina hevalê xwe Berzan Ferman em şermezar dikin û em ji aliyên pêwendîdar dixwazin bi zû bikaribin zextekî bikin ser vê îdaraha heta Berzan bête rizgarkirin ji zindanê. Barzan Ferman roja duyê vê mehê li bajarê Qamişlo ji aliyê hêzeke Rêveberiya Xweser ve hatiye girtin. Heta niha bi fermî li girtina Barzan Ferman mikur nehatine û cihên wî jî aşkere nekirine.